Sazkirina cîhana romanî di romana Kobanî a Can Dost. Roman li dor Kobanî dizîvire. Behsa dema şerê navxweyî li Sûrî dike û bandora wê çaxê 2011 li ser Rojavayê Kurdistanê. Civakê wê û bi taybet li ser Kobanî, nivîskar Can Dost pala xwe dabû li ser bîr di avakirina vê romanê da. Berî xwe da zaroktî, malbata olî û her wiha rûnî da li ser bandora reftarên êlî li civaka wê deverê û nerîna wan ji kesên nenas re yên nav li wan dikirin mihacir, angû bi Kurdî penaber. Helbet şêweya nivîsa wî bala mirov bêhtir dikişîne, bi taybet dema ew xwendevan ji xelkê deverê be. Bêhtir wê têkeve kurahiya hesteke dagirtî arezû û nalîn. Li ser çawaniya ramandinê, bandora şer li ser xelkê, têkiliyê ciwanên dilgerm û kêmzane bi hevdûra û her wiha bi xuristiya çaxê, bi berzbûna rewşeke nû û serpêhatiya desthilatdariya Kurdî yê nû li Rojava da û danûstandina wê bi partiyên Nelger Ramanê wê û her wiha gelek xalên yên bi vê kêşeyê ve girêdayî. Nivîskar di vê romanê da hewl da li ser gelek kêşeyên hestiyar raweste. Zimanê rewşa wî vekirina kêlin birînê û gera li çareseriyê û çarenûsên hinkesayetên yên ketibûne pêla narvîna har û bi dawî ve hinek ji wan derbider bûn, hin jî jiyana xwe ji dest dan û wisa xwest birêya lehengê vê romanê Hecmîslimê Hemzirav kalemêrê yên di dilê xwe de barên mirinê kedî kiribû û bûbû mîna findê şeveke tarî hêdî hêdî dihelle. Kes li dûra wî nema, jina wî ya a ku pêra xweşî û nexweşî derbas kiribû, bin batonê da miribû û keça xwe ya mezin jiyana xwe bi dawî kiribû li Almanyayê. Yê piştî kur û hevjîna wê li deryayê Îca Tirkî da xeniqîn û rewşenê yê ku Daeş serê wê ji laşê wê qut kiribû di êrişa li ser Kobanî da. Her wiha kurê wî yê li pey hezkiriya xwe çûbû Reqqayê û li wir hatibû serjêkirin û Metîn yê bi dawî şehîd ket û bi dawî vê romanê ew û her du neviyên xwe û diya wan di şevê Xedirê da jiyana xwe ji dest dan. Wisa roman ber ve encamekê xemgîn û dilzar çû. Roman di destê xwe danîbû li ser gelek deverên şewat bi awayekî hunerî û diramî. Bandora ol û reweştên êlî li civakê hatibû nîşandan û nivîskar birêya bîranînên xwe yên taybet karîbû têkeve deverên mirovî yên jiyana demê niha û berê bi hevdû ve girê dide. Di ronî da li ser malbata xwe ji Amûdê hatibûne Kobanî û rola bavê xwe mîna oldarekî li Kobanî û girêdana wî bi deverê û xelkê wê û her wiha Can Dost behsa rola Partiya Gelêrî yê desthilatdar li ser civakê dikir û bi taybet ciwanê wê û rola wê di şerê olperestên radîkal yên xwestibûn Kobanî têxin dibin kontrola xwe de. Roman behsa bandora şer li ser hizrên civakê dike û li ser wendabûna ciwanan û koçberiya wanî derûnî da û baş ji xalek ta xalekî ve diçû giranî bêhtir dida li ser pesendayîna derûniya mirov di wê demê de û her wiha pesendayîna cih û têkiliya mirov bi sêwir û nîgaşên xwe re û girêdana mirovê afrêner bi rewşa xelkên xwe yên di cengên herêmî da dibin
tenê qurbaniya siyaseta çew. Bi vî rengî nivîskar ezmaneke romanî saz kir ji bihna şer û bûyerên qurbaniyan û çîrokên penaberan û têda findê hêviyê melûl dibin. Wisa ev roman jî çaxeke girîng ji dîroka gelê Kurd ezber dike, ji bo nifşên nû re nameyên biêş radike. Naverokên wan nameyan ew e çîrokên milletê Kurd yên bi sedan salan ve bidestin, parçe ne, neyekin û her wiha di talîzoka wendabûnê de timî sêwî û pêxwas digerin.